وەک بەرسڤێکê li ser gotina Abdilcebbar Legêdî ku ragihandiya li dorşandina nêzîkî 300 şervanên artêşa azad ji bo bajarê Kobanê Zahir el-Sakit, rêvebirê encûmena leşkerî ya bi ser artêşa azad ve ev yek ret kir û got çi hêzên bi ser encûmenê ve neçûne Kobanê. Herwiha got bi tu awayekî şervanên xwe naşînin bajarê Kobanê. Zahir li ser malpera xwe ya Facebookê belav kiriye ku em pabendin bi aniyên şer li Helebê. Herwiha got em di encûmena leşkerî de nizanin Egêdî çi gotiye û çi hemahengî di navbera encûmenê û Egêdî de tune. Ta ku nûçeyên wiha belav bike. Tê zanîn ku Abdilcebbar Legêdî serkirdeyê payblind di artêşa azad de ragihand bû ku artêşa azad dixwaze hêzekê ji 300 şervanan bişîne Kobanê ji bo piştgiriya şervanên Kurd di şerê li dijî Daişê li wî bajarî. Ji aliyekîdin ve artêşa azada Sûrî biryar dabû ku hêzeke xwe bişîne bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê bi mebesta rûberûbûna rêxistina terorîstiya Daişê. Fermanderiya operasyonên artêşa azad ya Sûrî li bajarê Helebê di daxuyaniyekê de ragihand ku dê bi serkirdayetiya serokê pêştir yê hevrêzên serbazî li Helebê Abdilcebbar Legêdî hêzekê ji artêşa azad bişîne bajarê Kobanê ji bo rûberûbûna çekdarên Daişê. Li gor daxuyaniya operasyonên artêşa azad li Helebê ku ew hêz dê ji 300 serbazî pêk bê û niha xwe amade dike û di dema 36 saetan de wê li dijî çekdarên Daişê hewl bidin. Artêşa azad di daxuyaniya xwe de her wiha daxwaza hemahengî û palpiştiya hêzên hevpeymanî kir bi mebesta kêmkirina qurbaniyên sivîl li navçeyê. Hêjayê bîranîneya ku artêşa azad ya Sûrî berî niha bi hemahengî digel hêzên YPG grûpek bi navê Volkana Furat li bajarê Kobanê pêk anî bûn. Her di vê derbarê de serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan got ku Partiya Kîtiya Demokratîk a Kurd li Sûrî çûna 1300 leşker ji artêşa azada Sûrî bo devera Kobanê pejrandiya ya ku ev ê nêzîkî mehekê ji alî rêxistina Daişê hatiye dorpêçkirin. Erdogan tekhes kir got Kurdên Kobanê alîkariya leşkerên artêşa azad pejrand. Erdogan dibêje ku ji min re hatiye gotin hejmara pêşmergeyan yên ji Kurdistana Iraqê ber û Kobanê ve biçin bûye 105 ku duh diba 200 jî pêşmergeyan derbasî Kobanê biriya Tirkiyê bûbana. Berpirsên Amerîkî duh dabûn xuya kirin ku metirsiya ketina bajarê Kobanê bi destê Daişê dûrketiya. Piştî wan hêrîşên esmanî ji aliyê balafirên hevpeymanî û piştgiriya leşkerên Kurd di jî rêxistina Daişê di şerê kolanan de. Adile Ahmed, Programa Ark.